Amîz rewş gelekî giran e, idî berpirsên Rûsî û Tirkî eşkere idî bi hev bi nav dikin, dibêjin Tirkî binpê dike. Lavrov meselen îro dibêje Tirkî soza xwe ya Soçî pêk neanî, piştgiriya çekdaran dike. Ev ev destpêka krîzekê ye di navbera Enqerê û Mosko de? Dilbixwin krîz zû de dest pê kiriye, ji xwe ew daxuyaniyên tûj ên Erdogan zêdetirî du hefteyeke berdewam e, belam Moskow xwe giran digirt, yanî bi temkînê tevdigeriye, diyar e êdî sebra ê ku digotin sebra kesekê biteqe, diyar e sebra Moskowê dê teqiya. Yanî hem lêxist hem jî daxuyaniyên tûj jî da. Wekî di yê raporta Huseyîn Omer de jî hat gotin, Peskov ne ku tenê îro be we çend roj in ku Rûsya bi awayekî fermî radigihîne ku Tirkiye terorîstan çekdar dike û çekên pêşketî dide. Ji xwe ev vîdeoyê ku bi mûşekên li balafiravêj davêjin S 24 an Rûsa ku ev ji direve yanê xwe dûr dixe ji vê mûşekê di medyaya Rûsa de jî gelek roj çend roj in tên belavkirin yanê ev axaftina ku îdiaya ku Tirkiye çekên pêşketî bi taybetî jî mûşekên balafiravêj dide terorîstan êdî ji Kremlînê ki yekrast hat piştrastkirin. Pey vê ya jî daxuyaniyê Lavrov heye ku çiman balafirên Rûsyeyê li nokteyên çavdêriyê yên Tirkiyê xistiye. Lavrov dibêje belê ji van nokteyan terorîst êrişî li ser hêzên me, li ser hêzên hikûmetê Sûriyê kirine û rêkeftina Soçî jî qedexe nake ku em bersivan nadin. Lewma jî me jî van noqteyan xistine. Ji aliyê din ji xwe ev hevdîtinê yanî gotûbêjên dîplomasî jî berdewam e. Ji xwe beriya du rojan Kremlin piştrast kir ku Pûtîn amade ye ji bo hevdîtina çar alî di navbeyna lê ku li Îstanbulê were lidarxistin di navbeyna Erdogan, Putin, Macron û Merkel. Ji xwe ji aliyê din Lavrov îsa dîsa da zanîn ku em amadekariya hevdîtinên zîncîrê hevdîtinan dikin. Her wiha îro ez vê zanyariyê bêjim dilbixwin ku zanyariya herê dawî ku Balafirên Rûsyeyê îro li 18 noqtan ji 18 xalan li 18 gundan lê xistine û di encamê de jî 13 serbazên Tirk hatine kuştin. Ev îdia ji aliyê Wezareta Berevanî nehatiye piştrastkirin belam li medyayê Rûsyeyê de heye. Bila ez dixwazim ji hevkarê xwe Şewket bipirsim ka medyayê Tirkiyeyê çi dibêje li ser van bi taybetî van kuştinan Serbazên Tirkiyê aya agahiyên wisa heye di çapemeniyê Tirkiyê de? Belê. Niha jî dora Şewket. Heta vê deqê jî ne Wezareta Berevanî ya Tirkiyê, ne Fermandariya Giştî ya Artêşê, ne jî çi çavkaniyeke dî ya fermî kuştina çi serbazekî bi fermî piştrast nekiriye. Rast e ku di nava rojê de ragihandina Tirkiyê behsa êrişên tund yên firokeyên Rûsî dike li dewrûberê Idlibê bi taybetî li başûr. Rojavayê Idlibê dewrûberê Mearet Nûman ku li vê derê hindek gundên stratejîk hêzên hikûmeta Sûriyê dixwaze baregehên xwe, stargehên ku qaîmtir bike beriya hevdîtinên dîplomatîk diyar e ku hikûmeta Rûsya, hikûmeta Sûriyê dixwaze bi piştgiriya Rûsya li vê derê ev ciyên stratejîk yên di bin kontrola xwe de garantî bike û bi nexşeyê bi nexşeyeke dî Bi şert û mercekî dî bi di aliyê eskerî de bi hêztir li ser mêzê birûne. Hemû ev operasyona di vê çarçovê de têne şirovekirin. Heta niha weke me got kuştina çi serbazan bi fermî nehatiye ragihandin. Lê belê demeke ku di nav medyayên Tirkiyê de behsa vê yekê heye ku hikûmeta Sûriyê kuştina serbazan êdî ji raya giştî vedişêre. Bo nimûne li Lîbyayê 16 serbazên artêşa Tirkiyê hatine kuştin û tenê yek bi nameyeke Serbazekî eşkere bû. Piştî ku ev diyar bû ku serbazên Tirkiyê li Lîbyayê hatine kuştin, Serokkomarê Tirkiyê neçar bû ji bo raya giştî got ku çend serbazên me li Lîbyayê hatine kuştin. Yanî îhtimal e ku heta niha daxuyaniya fermî nehatibe dan û belkî ji raya giştî jî bête veşartin ji ber ku. Gelek caran di haletên bi vî rengî de em dibînin ku ne tenê hikûmeta Tirkiyê renge hemû hikûmetên dinyayê amarên fermî hindek cara ji raya giştî vedişêrin lê di aliyê dîplomatîk de dil bixwîn û herwiha kamîz yanî tiştê ku li Rûsyayê heye ez dibînim li Enqere nîne ji bo nimûne Kamîz Şedadî dibêje li Rûsyayê her ku diçe Helwest tund dibe û nakokî kûrtir dibin. Lê li Enqerê hêviyek heye, taybetî daxuyaniya Lavrov ya îro hatiye belavkirin bereva jî şiroveya Kamîl Şedadî li Enqere weke destpêka qonaxeke nû ya danûstandinan tê dîtin ji ber ku Sergî Lavrov dibêje em ê bi newekî dî, bi şêveyekî dî dest bi îstişareyan bikin bi Tirkiyê re. Roja çarşembiyê em li bendê ne ku şandeke Rûsî seredana Enqere bike. Her wiha amadekarî jî bo lûtkeya pêncê Adarê Têne kirin. Diyar e ku bi şert û mercekî dî, bi balanseke dî ya diplomatîk dê gereke dî ya danûstandinan dest pê bike. Lê belê garantiya çi tiştekî nîne. Yanî ew şande. Belê. Hîn jî hîn jî Tirkiye li ser wê yekê îsrar dike ku ji nişkê ve di şevekê de êrîşî Idlibê bike. Yanî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyîp Erdogan gelek caran ev tişt gotiye. Yanî li pêş medyayê Belê li pêş medyayê li li pêş medyayê li pêş raya giştî tiştekî wisa heye ji ber ku hêdî hêdî dil bixwîn em hest bi nêzîkbûna hilbijartineke pêşwext dikin li Tirkiyê yanî em wan meselane zêdetir bi meseleya dîplomasiya nêvdewletî girê didin lê em nikarin bi temamî vê meseleyê ji siyaseta navxweyî ya Tirkiyê jî rizgar bikin û bêyî ku em yanî helsengandineke navxweyî jî bikin em bi duristî di vê meseleyê tênagihîn. Serokkomarê Tirkiyê dest bi mîtîngan kiriye. Meral Akşener, Seroka Îyî Partiyê êdî bi xelkî re dicive. Yanî hêdî hêdî dibêjin ku li Tirkiyê amadekarî ji bo hilbijartineke pêşwext tên kirin. Yanî tiştê ku li pêş çavê medyayê rû dide cuda ye û tiştê ku rastî cudatir e. Yanî rast e gefên Tirkiyê berdewam in lê em dibînin ku gelek şirovekar, gelek stratejîst heta renge kesên ku nêzîkî hikûmetê Şîretekê li hikûmetê dikin dibêjin, bêyî piştgiriya Rûsyayê, bêyî pejirandina Rûsyayê Tirkiye nikare operasyoneke serkeftî encam bide. Ji ber vê çendê heta deqa dawiyê li kêleka hemû gefên xwe, hemû amadekariyên xwe renge Tirkiye rêyên diplomasiyê jî bide ber xwe. Hewl bide ku ku hewl bide herî zêde dil bixwîn nakokiyên di navbera Rûsya û Amerîkayê de sûdê werbigire. Di vê çarçoveyê de îro operasyona hêzên Tirkiyeyê li Til Rifet û kuştina hindek Fermandeyên YPG, Hêzên Sûriya Demokratîk gelek girîng e. Şirovekar dibêjin, yekem tewîza Amerîkayê ye ji bo Tirkiyê. Îhtimal e ku di aliyê siyasî û diplomasî de jî encamên wê hebin. Weke çi Brett McCrook di hevpeywîneke xwe ya bo Rûdawê de dibêje, bila Hêzên Sûriya Demokratîk pişta xwe bi temamî Amerîkayê germ nekin. Çi tê gotin? Dibêjin bazirganî germ bûye. Amerîka amade ye li hember hindek tewîzan weke firotina çend Patriotan û û hindek tewîzên dî Tirkiyê Yanî hêzên Sûriya Demokratîk bikete mijara bazirganiyê û piştgirî yanî xwe nêzîkî bereya Tirkiyê biket û Tirkiyê bikêşte aliyê xwe ve û sûdê ji vê rewşa aloz werbigire. Dil Gelekî spas Şewket ji Enqerê û Kamîz ji Moskow bi min re bûn. Eger rojekê hûn hatine Hewlêrê bi xêr ez ê we weke Vîvyan Fettah bikim mîvanên xwe û heqê te xwarin. Her du hevalê te ne li Moskow û li Enqerê zêde zêde şîrove kirin, zêde axivîn. Gelekî spas ji bo we û.